Silav û rêz temaşevanên hêja. Xelekeke nû ji zincîra hevdîtinên me li gel mamoste Huşeng Osê, romannivîs, nivîskar û rojnamevanê Kurd dest pê dike. Mijara xeleka îro temaşevanên birêz ew e ku hin belge derbarê têkilî û peywendiya di navbera pkk û rejîma Saddam Husên de dest me ketine. Bi hûrgulî em ê li ser van curên peywendiyan. Ev peywendî kengî dest pê kirine, çawa dest pê kirine, encam çi bûn û heta kengî berdewam kirin. Birêz Huşeng careke din tu bi xêr hatî em spasiya te dikin. Di destpêkê de ev wêne nizanim eger hevkarên min wê bi me re alîkar bin wan wêneyan biweşînin. Ev belge yan jî muraselat, peywendî, têkiliyê ku di navbera pkk û rejîma Saddam Husên de kengî kîjan salê dest pê kirine? Silav û rêz ji bo te û ji bo temaşevana. Ev belge rojnamevan û nivîskarên Kurdê Başûrê Kurdistanê Dilovan Elî yekemîn car eşkere kir. Min ji wî stend. Ev li gorî van muraselatê hanê, van nameyên nehanê, nameyên bi dizî, nameyên sirrî tê diyarkirin li gorî wan ku peywendî û danûstendin û hevkarî ji salên notî dest pê kiriye. Lê hin agahî hene ku dibêjin nehatine belgekirin, agahî ne, dibêjin heta berî wê jî, berî salê notî têkilî û peywendî di navbera pkk û rejîma Sedam Husên. Lê em em girêdayê belgeya bin. Li gorî belgeya bi resmî, bi şêweyekî fermî ev belgeyên hikûmeta Iraqê ne, belgeyên hêzên îstixbarî ne. Tê de dide diyarkirin danûstendinên danûstendinên rejîma Sedam Husên bi pkk re û pêwîstî li gorî van belgeyên hanê ku li hemberî dewleta Tirk niha rejîma rejîma Iraqê li hemberî dewleta Tirk pêwîstî bi rêxistinekî heyî ku karibe alîkarî bike û dibêje ku dewleta Tirk hinek peywendî û têkiliyê wan bi Partî Demokrat û Yekîtî Nîştiman helbet di hundirê van belgeyan de wekî xayîn dide diyarkirin. Lê rejîma Sedam Husên jî dikare bi vê rêxistina haneyî Partiya Karkerên Tirkiyê PKK tê dinivîse peywendiya bike heta li ser ne tenê ji warê agahiyên îstixbaratî ji bo yanî agahiyên îstixbaratî li ser artêşa Tirk, li ser dewleta Tirk ji bo rejîma Sedam Husên peyda bike ne tenê wilo jî heta ser asta ekonomî di wê çaxa di wê dema li gorî belgeya behsa yanî dorpêç ambargo hebû yanî hîsara îqtîsadî li ser rejîma Sedam Husên hebû belge dibêjin ev ev hêza eskerî û siyasî û rêxistinî ku navê PKK'yî dikare alîkariya rejîma Sedam Husên bike ne tenê wilo li gorî van belgeyê hanê li gorî van muraselatê hanê ku PKK li hemberî Yekîtî Nîştiman, li hemberî Partî Demokrat karê yanî alîkariya rejîma Sedam Husên bike û kiriye. Tê di van belgeyê hanê de tê tekezkirin ku kiriye. Pê ve girêdayî di hevdê meha yekê 1998 Hevdê meha yekê 1998 hevpeyvîn bi Abdullah Ocalan re hatî kirin di rojnama El Hayat de daketiye. Pirsek pirsek jê tê kirin ku têkiliyê wan û bi Saddam Husên bi Ocalan tekez dike. Lê dibêje têkiliyê me ne li gorî xwesteka ye. Me dixwest pkk dixwest têkilî bi Saddam Husên re bi rejîma Saddam Husên xurt bike, pêş bibe. Ev kengî ev di not û heştan de belê. Ev di not û heştan de piştî heşt sal li ser wan belgeyê hane yanî demekî PKK hîna dixwest têkiliyê xwe peywendiyê xwe Ocalan dibêje di wê hevpeyvînê de lê rejîma Sedam Husên qebûl nekiriye û rejîma Sedam Husên. Li gorî axaftina Ocalan xwestî peywendiyê xwe bi Tirka re xurtir bike, bi dewleta Tirk re xurtir bike û bi pkk re wilo peywendiyine sar in, fedyok in. Demek xwesteka peywendiyên bi rejîma Sedam Hisên xwesteka Ocalan bû, xwesteka pkk bû, lê Sedam Hisên û rejîma xwe hewqasa guh nedane pkk, tenê pkk wekî alav bi kar anîne li gorî belge. Çi çawa wekî alav bi kar anîne û çi alîkarî pêşkêşî rejîma Sedam Hisên kirine? Ser ast înformasyona belge dibêjin ku înformasyonên li hemberî yanî ser rewşa Tirkiyê li ser artêşa Tirkiyê înformasyonên ewlekarî û eskerî çekên artêşa Tirkiyê li kîjan herêmê hene li kur peyda dibin ji bo dewleta Iraqê ji ber ku wê çekê dewleta Iraqê li seranserî Kurdistanê desthilatdar bû ji Zaxo bigire heta Silêmanî hemû di bin destê ez behsa salanê notî dikim berî serhildanê. Wê çaxê li gorî belgeyan ku berpirsê ewlekariyê li Zaxo gelek caran bi bi berpirsên PKK'ê re hevdîtin kiriye, gelek ji wan an hinek ji wan li Nîzameddîn Taş navê wî Botan li Hewlêrê yên navî tê de derbas dibe. Hinek navên din ê berpirsên PKK'ê bi berpirsê Hekariyê, berpirsên payebilindên eskeriyê PKK'ê Di wan belgeyan de diyar dibe ku bi dewleta Iraqê re, bi îstixbaratê Iraqê rûniştine ku li hemberî dewleta Tirk û artêşa Tirk agahiyên îstixbaratî bidin rejîma Iraqê. Li hemberî Partî Demokrat û Yekîtî Niştiman û tevgera siyasî ya Kurdê Iraqê ku wê çaxê li hemberî rejîma Sedam Hisên bû, agahî li ser wan jî bide rejîma Sedam Hisên. û li hemberî wan de astengî ji wan re çêbike. Çi astengî? Nehêle Partî Demokrat û Yekîtî Nîştiman di nava Kurdên Tirkiyê de bibin xwedî cemawer û şax û rehê xwe yanî alîgirê wan çêbibe ev yek. Nehêlin heta di herêmê wan de yanî cihê ku pkk lê hebe nehêle astengî ji PDK û YNK'ê re çêbike ku di nava gel de Pê ve girêdayî di nava raya giştî ya Kurd û pkk wê çaxê di nava medya Libnanî, di nava medya Sûrî de, di nav neteweyî de em bêjin ne Sûrî xwedî rol bû. Yekîtî Îçtiman û Partî Demokrat wekî dûvikên Siyonîzmê û Îsraîl werin diyarkirin, Herêma Kurdistanê Eger bigihîştiye statuyekî wê li hemberî ereba be, xencerekî li pişta ereba be, reşkirina tevgera siyasî were kirin, ev daxwazên rejîma Sedam Hisên bû ji pkk û pkk van daxwazên hanê eger em dîroka pkk dişopînin, daxuyaniya Ocalan daxuyaniya pkk dişopînin, hemû di wê çarçoveya van lihevkirin û sozên ku pkk ji rejîma Sedam Hisên re dabûn hemû hatine pêk anîn. Belê. Birêz Hoşeng herdem pkk xwe dibîne wekû hevalbendê Êranê. Dema ku ev belge hatin belavkirin, belge û peywendiyên di navbera rejîma Sedam Husên û pkk de. Yanî gelek pirs anîn holê. Çawa hevalbandê Êranê ye û di heman demê de têkilî û peywendiyên xwe bi rejîma Sedam Husên re hebû û Sedam Husên û Êran û her dijminê hev bûn jî. Wê çaxê şerê Iraqê û Îranê sekinî bû yanî di 80 de şerê Iraq û Îranê rawestiya ez behsa salên notî dikim. Lê jê wê detir bêj yanî Ocalan û pkk di hembêza 17 sed de bûn. Baskê Be'es ê Sûrî û baskê Be'es ê Iraqê yanî li dijî hev bûn. Ew jî ew bêtir yanî dijatiya di navbera dijminatiya di navbera wan de bêtir bû. Ocalan yanî ne bes didît ku têkiliyê wî bi Îranê re heye û bi 17 sed re heye. Yanî hewcedariya wî bi Sedam Hisên tune. Lê tevlî wilo çû têkilî bi Sedam Hisên jî re danî û li dijî Kurdan, li dijî tevgera siyasî ya Kurdên Iraqê çû agahiyên îstixbaratî dida Sedam Hisên biner. Pkk di 83 de li Şamê Mesûd Barzanî û Abdullah Ocalan peymanên mor kirine bi hev re. Peymana hevkariyê bi hev re mor kirine lê pkk ew peyman binpê kir û çû bi Sedam Hisên re tensîq danî. Di 88 de Celal Talbanî û Apo li Şamê peyman mor kirin dîsa pkk li vê peymana hanê binpê kir û bi Sedam Hisên re agahî dida rejîma Sedam Hisên li hemberî Yekîtî Niştiman. Her du peyman bi her du hêzên siyasî yên Kurdên Iraqê de pkk binpê kir ji ber ku bitêkeve xizmeta rejîma Sedam Hisên wekî rêxistinekî cehş yanî îja rêxistinekî cehşê xwedî ejîndeyekî siyasî ana cehşkê Sedam Hisên ê ji 66an ji heya nizam kengî de ti tiştê wan ê siyasî tune bûn. Qurocî ti li Tirkiyê lê sîlahê dewleta Tirk rahiştine ti projeyê wan ê siyasî tune bûn. Nabêjin em ê tevgera azadiyê ne em tevgera rizgariyê ne. Lê pkk li ser xwe digot tevgera azadiyê, tevgera rizgariyê lê xizmeta Sedam Husên kiriye, xizmeta Hafez Esed kiriye, xizmeta Îranê kiriye. Eger Kurdistan heft perçe bana, 10 perçe bana, her 10 rejîmên dagirkerên Kurdistanê pkk biçûne cem wan jî. Yanî ana perçekî Kurdistanê di Yunan de bana dibe ku pkk biçûna li cem Yunaniya jî têkilî daniya li hemberî tevgera Kurd a Kurdistana Yunanistan. Yanî Kurdistana Ermenistan yan jî Kurdistana kî Kurdistan li Ercentîn bana wê pkk biçûna li rejîma dagirker a Ercentîn a Kurdistanê de pkk dîroka wê vê de diyar kirin ku tevgerekî di xizmeta rejîmên dagirkerên Kurdistanê her çar rejîm dewleta Tirk jî di nav de. Ne ez dibêjim Ocalan dibêje Ergenekon û Mîta Tirk Ocalan dibêje dibê bi perê Mîtê pkk ava kirî. Hîna ji dema damezrandinê de gelek nivîskar û lêkolînerên Tirk dibêjin. Gel endamên PKK jî dibêjin girêdana Ocalan û PKK û Mîtê heye. Ê baş e ev tevgerekî heta roja îro heqwasa qurbanî, heqwasa xwîn, heqwasa xapandin di nava gelê Kurd de wekî tevgerekî azadiyê, wekî tevgerekî rizgariyê tê diyarkirin. PKK dibêje ez ne tevgerekî azadîxwaz im, em nema Kurdistanê dixwazin. Ma qey tu tel Bahoz Erdal nedît, Murad Qereîlan te nedît, dibêje eşkere dibêje. Lê hinek Kurd hene hîna dibêjin na ya ev taksîk, na em em dijmin dixapîn. Ku çi dijmin, tu çi dijmin tê dixapînî? Tu hatî xapandin. Baş. Mejiyê te hatî şiştin. Birêz Hoşeng ew xalên ku te behs kirine xalên di belgeyên peywendî û têkiliyên ku di navbera Sedam Husên, rejîma Be'sa Iraqî û PKK de hatine. Ew xalên ku te ji me re zelal kirine heta çi radeyekê heta çi qasî ew xal hatin bicîhkirin? Li gorî li gorî yanî tiştê ku ez dizanim herêmên di bin desthilatdiyariya Partî Demokratî Yekîtî Niştiman gund û bajarê wan yanî em bêjin gund ew herêmê hanê niha giş ketine bin kontrola PKK. Niha PDK tê ditine gundî nikarin herin ser erdê xwe ev yek. Di do niha herêma Silêmanî û ne tenê herêma Silêmanî Koran û Yekîtî Niştiman ketine bin kontrola PKK. Yanî ne tenê herêm û deverên gund û yanî biçûk lê rêxistinên siyasî ketine xizmeta PKK û reklam û propagandaya PKK dikin. Ev di do Sedam Husên çû, rejîma Sedam Husên çû, hikûmeta Iraqê niha a Iraqê ku beşekî girêdayê Îranê girêdayê yanî Îran yanî yek ji dagirkerê Ew ne yek ji dagirkerê sereke ê Iraqê Îran e. Yanî hikûmeta Sedam Hisên çû hevalbendên PKK ê kevin niha desthilatdar in li li Iraqê. Ev hemû tiştên ku niha li Başûrê Kurdistanê pêk tê li hemberî PKK li hemberî PDK li hemberî YNK tevgera siyasî PKK pêk tîne. Pêk tîne yanî tiştên roja îro berdewamkirina tiştên berê ne. Peymanên lê heta niha PKK girêdayê ew sozên ku dabû rejîma Sedam Husên. PKK girêdayê sozên ku dabû rejîma Tehranê. PKK girêdayê sozên ku dabû. Rejîma Hafiz Esed û pkk girêdayê sozê ku dayî rejîma Tirk. Lê sozê ku dayî Kurda hemû bin pê kiriye. Hemû tiştek jê nemayî li ser li ser meydanê. Wekî sozê wekî sozê hilbijartina. Yanî niha kesên ku dikevin hilbijartina gelek sozên xweş û geş didin xelkê, piştî denga tînin, piştî dibin desthilatdar sozê wan dibe toz. A sozê pkk hemû sozên pkk ji gelek Kurd re toz. Birêz Hûşeng, te behsa xaleke gelekî girîng kir. Te got ku yek ji wan xalan ku PDK û YNK cemawerekî xwe li Bakurê Kurdistanê çênekin. Pkk çawa li ser vê xalê kar kir? Pkk ji kevin jî li ser vê xala hanê kar kiriye. Hîna ji salê 79 80 de hemû tevgerên siyasî yên li wê derê girêdayê Partî Demokrat ne girêdayê Partî Demokrat hemû şer xwîn rijandî li hemberî kok, li hemberî DDKD, li hemberî Ala Rizgarî, li hemberî Rizgarî, li hemberî PSK. Ji min rêxistinekî Kurdê Bakurê Kurdistanê bîn û pkk jî kesa nekuştiye. Tune. Tune, tune. Yanî ji mir tevgerekî siyasî ê Kurdê Tirkiyê bîne li Ewropa ne li Kurdistanê li Ewropa nebî armancê êrîş û reşkirinên pkk. Tune. Ji mir tevgerekî siyasî bi tevayî bîne. Bi tevayî ji ev tevgerên ku niha li Rojavayê Kurdistanê ku bûne hevalbendên PYD û pkk. Tu Cemalê Şêxbaqî dixwaze pkk partiya Cemalê Şêxbaqî qurtand. 80 hevalê Şêxbaqî bûn hevalên pkk û ji şerê Şêxbaqî û Cemalê Şêxbaqî kirin. Ne tenê wilo. Tu behsa kî dikî? Tu behsa kî em dikin? Pêşberû, pêşberû niha baskê Ehmed Silêman hêdî hêdî dilê xwe dibijîne sifra pkk û ew jî her dikeve nava vê civa. Mihemedê Mûsê ji xwe tiştekî Mihemedê Mûsê tune bû yanî. Ûsvêdî got Mihemedê Mûsê hevalê wan jî çûbûn tevlî pkk bûn. Ê çepgir yanî baskên çep ê di partiyên çep li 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 Rojavayê Kurdistanê pkk hemû wan wan xurtan tehdarî gelekî li van rêxistinên ku niha îdî dîsa ketine yanî bûne hevalbendên pkk dîrekt ne dîrekt. Hizba Şêx Alî, Partiya Şêx Alî hîna ne tenê niha hîna serdema rehmetiyê Îsmaîl Emo gelek kes endamên wan hevalê wan bûn pkk û êrîş û şerê xwe kirin, serê şerê partiya xwe kirin. Ji min rêxistinekî Kurda bîne ku roj ji roja PKK ji kîr dibêje eferim. Heta ji hevalê xwe re nabêje eferim. Yanî kî kole, kî di a welatparêzekî pir baş e. Kî ji PKK re bêje na, welatparêzekî, şoreşgerekî. Kî ev ev kesê herî baş, Kurdê herî baş, Kurdê herî kole ji Apo û ji PKK re. Ev me stratejîya PKK. Em em naxwazin hinekî baş bi ji mijara xwe bi dûr kevin birêz Hoşeng. Sala notî heta sala 2003 piştî ku rejîma Saddam hilweşiya hate hilweşandin. Çi bi van rêkeftinan hate kirin? Yanî li gorî me PKK dijminatiya xwe bi Partî Demokrat û Yekîtî Nîştiman re berdewam kir. Yanî piştî van rêgeftinê hanê de di kongrê PKK de ê çara de piştî kongir piştî kongir ku min gelek cara behsa vê mesela hanê kir Mihemed Çiner û Baranê Zer bi ser ketin. Apo wekî înqîlabekî hemberî wê çêkir. Ji ji da piştî wê înqîlaba hanê hikûmeta şer a Botan û Behdînan di nizam tê nayê bîra te dindirê serxwebûn de kirbû manşet kirbû biryar ku hikûmeta şer li wir erê tu hikûmeta şer li Botanê çêbike. Li Behdînan çima tê çi îşê te ji Behdînan yanî yanî mebesta min ku dijatiya li hemberî Partî Demokrat û Yekîtî Nîştiman a PKK'ê berdewam kir. Heta salê 2000. 2000 jî şer û pevçûn PKK êrîşî Yekîtî Nîştiman kir. Di salê 2000 de yanî bi bi hezaran qurbanî çêbûn. Di not û di dua de, di not û pênca de, di not û pênca de. Niha Apoçî dibêjin. Partî Demokrat bang li Sedam Husên kir. Di 95 de PKK ev Mezlûm Ebdê, ev Mezlûm Ebdê birîndar bû di di wê êrîşa hanê de. Di 95 de PKK êrîşî Partî Demokrat kir ji pişt û Yekîtî ji aliyê din. Di 95 de navê kir 15 tebaxa duwemîn. Gelek kesên ku niha gelek kesên niha ku li Hewlêrê ne, li Hewlêrê ne ji PKK'ê qut bûne, lê di 95 de di nava wê êrîşa hanê de bûn. Di nava êrîşa pêşmergeyên Kurdistana Başûr bi destê wan hatî kuştin. Ev berpirsên PKK'ê ku niha ku tu li Hewlêrê bimeşe tê wan bibîne ev ê ku PKK'ê qut bûyî. Ev ê ku hîna li Qendîlê jî di nav de. Ev ê ku niha di nava Qesr de jî de ne. Evana hemû divê dost li hemberî wan were vekirin wekî kesên ku di wêyan êrîşên li hemberî tevgera siyasî a Kurdên Iraqê xwedî rol bûn, di rêzên pêş de bûn. Ev peyman, ev sozên ku pkk di wan belgeyê hanê de dabû rejîma Sedam Hisên heta roja îro mixabin di di erdê de yanî îdî bûye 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 yanî proje nemayî tenê soz yanî wî bi xwe dibîne desthilatdar. Sedam Hisên çû PKK şûna wê dagire li digel Heşda Şe'dî Şe'bî de li Şingalê li gel Yekîtî Niştiman li Silêmaniyê. Yanî tê wê wateyê birêz birêz Hoşeng tê wê wateyê ku peywendiyên xwe bi mîtê Tirkan re bi Heşda Şe'bî re, bi rejîma Seddam re, çi rejîma berê, çi hikûmeta nû, her wiha bi rejîma Hafiz Esed re, bi her aliyekî ku dagîrkerên Kurdistanê re ne, peywendiyên xwe xweş in. Ez rast teşe tiştekî bêjim. Ez dema di Roj TV de dişixulîm, şoreş li hemberî Qezafî çêbû li Lîbyayê. Medya pkk Dema em me nûçe çêdikirin, me hazir dikirin, min didît ku medya pkk reklama Qezafî dike. Ku şoreş li hemberî rabî, diktator e, yekî faşist e, yekî qundere yê nizanim çi yê yanî tu çi tu reklama wî dikî. Dibê ême em yekî kadrê pkk li di televîzyonê digot ême em wefadar in rojkî ji roja Qezafî Piştevaniya Kurdan kiriye belê. Çi piştevanî ji ber ku beşekî ji Kurdistanê ne Lîbyayê. Debere beşekî ji Kurdistanê Lîbya hevana min Qezafî bidiya piştevaniya Kurda kawê kawê bi çi rengî bike yanî. PKK Qezafî li Lîbya qenciya wî ji bîr nekiriye. Qenciya Hafez Esed ji bîr nake. Qenciya Sedam Husên ji bîr nake. Qenciya Îranê ji bîr nake. Lê tenê qenciya Kurda ji bîr dike. Tenê qenciya nabêje rojkî ji roja Partî Demokrat di 83 ya de di roja tengayiyê de peyman bi mir mor kir û herêm da me, cih da me, kamp da me. Qenciya Filistîniya ji bîr nake, lê qenciya Kurda ji bîr. Qenciya Yekîtî Niştiman, qenciya Partî Demokrat, qenciya partiyên Sûrî, Kurdên Sûrî, qenciya Kurdên Bakur hemû qenciyê Kurda ji bîr dike. Alîkariya Kurda ji bîr dike û dijatiya Kurda dike. Lê qenciya dagirkerên Kurdistanê pê re û dagirkerên Kurdistanê ji bo berjewendiyên xwe alîkarî didan PKK'ê. Lê li cem PKK'ê tiştên giranbiha ye û ji bo xatirê çavê wan xem nake. Ji bo xatirê çavê rejîma Sûrî, ji bo xatirê çavê rejîma Îranê dikare PKK Kurda bike qurban. Lê ji bo xatirê ku sozê xwe yê bi Kurda hemû soz wek min ji te re gotî sozên PKK'ê dibin toz. Soz bûne toz li cem PKK'ê sozê ku ji Kurda dayî. Lê sozên ji dagirkerên Kurdistanê re dayî heta roja îro mixabin berdewam dikin. Beşeka wer xelkê îqna bike. Wer xelkê bide bawerkirin ku ev rêxistina ku heta roja îro hinek kes wek kerî li dû wê diçin, ya rêxistinekî wilo yî ne li dîroka wê vedigerin, Yanî ne li kitêbê heta ku ecinde hebin, heta ku wê ew jî hebin. PKK wê hebe heta ku berjewendiyên van welatên dagirker PKK jî wê hebe. Mixabin yanî ana sibe sibe ENKS û PKK li hev bikin. PDK û PKK li hev bikin. Yanî li hevkirinekî ser çi esasî? Yanî li hevkirinekî ku PKK lê tê de dibîne sedemê mirina xwe. Tenazul, şefafiyet, peyman mor bike desthilatdarî ji destê wê diçe. Sibe dibe ku werin mehkemekirin. Eynî wekî rejîma Recep Tayyîp Erdogan çawa ku bi desthilatdariyê. Bi diranê xwe û bi neynokê xwe xwe pê diparêze ji ber ku ji desthilatdariyê bikeve dibû ku deriyên dadgerî û dozgerî li hemberî wê vebin. Pkk jî wilo. Pkk ne li gel çareseriyê ye. Ew sedemekî ji pirsgirêk, pirsgirêka Kurd li Bakurê Kurdistanê, li Rojavayê Kurdistanê kengî pkk bî çareserî? Ka ji min bêj. Ne tu carî nebî çareserî. Baş e sibe yani dîsa gelek kes bi PKK hatine xapandin. Ez rojkî ji roja bi PKK 20 sal em hatine xapandin. E 20 sal insan tê xapandin. 30 sal insan tê xapandin. Heta niha hinek kes hene ev 40 salê wan bi PKK re ne lê xapandîne. Xapandî çê dibe yanî niha hinek kes dibêjin ma maqûl e erê maqûl e. A maqûl e yanî kesekî civakekî bi vî bi vî bi vê rêxistina hanê hatî xapandin. Niha dibêjin ji xwe re ma tu tenê bi aqil e ma hewqas xelk bi rastî pkk bi vî ji dijminê Kurda bêtir ji dagirkerînê dagirkerên Kurdistanê bêtir pkk bi mejiyê vî miletê han lîstiye bi mejiyê civakê lîstiye. Belê. Serokê nivîskarên me li Rojavayê Kurdistanê yekî endamê muxaberatê Sûrî ye. Li Rojavayê Kurdistanê me bi dehê caran gotiye. Li pêş çavê pkk û hemû nivîskar û rewşenbîrên Kurd a. Yekî Be'sî endamê îstixbarata Sûrî, ajanê emîlê îstixbaratê Sûrî, serokê nivîskarê me yê Kurdê Rojavayê Kurdistanê. Kî wilo kir? Pkk wilo kir. De ji wir safî bike ma ji vê bigir û derkeve. Gelek spas, spasiya te dikin mamoste Huşeng Osê, rojnamevan û romannivîsê Kurd li ser zanyariyên vê xelekê. Gelek spas ku tu bi me re amade bû. Temaşevanên spas, temaşevanên birêz bi vî awayî em gihîştin dawiya xeleka xwe. Heta xelekeke din bibînin di xêr û xweşiyê de. Spas.